دەستپێکە زivê کنگرê li hemû jinê Kurd û jinê Arab û hemû jinê cîhanê ez pîroz dikim. Ev kongrê me yê duyemîn e çê dibe. Kongreyekî min jî em tevlî bûn li Amedê, aniha jî Lubnanê. Tevî ferq dike, ev kongre ser kongrê yekemîn ferq dike. Yani carek dîtir kombinê jina rojhilata navîn li navendekî wek Lubnanê helwestekî bi hevdira diyar kirin û şerkirin li beremberî zihniyetê zlam salarî ya zihniyetê desthilatdarî aniha tê meşandin Romî piştî nav kirin di nav semînerê xwe de şerê yani şerê ê biharê ê bi nav kirin bihara Erebî me re dikarî asla vê kongrê me em wisa bigirin dest. Me wek jin me ji bihara Erebî me çi feyde kir? Çendî kuştin kêm bû, çendî bi navê şerefê de kêm bû, çendî ixtisabkirinê jina kêm bû, çendî jin dikarî bû helwestekî xwe yê cuda em deynin. Zaten me godar kir di vir de. Feqat aniha wek jin jî em jî aniha li vir ên. Zaten em sera astê rojhilata navîn aniha em kar dikin. Yani bi rastî jî pêwîstiyê me heye wek jin jî em derbasî rojhilata navîn bibin. Em artaqî dibêjin besa ji bo me ji ber ku bi rastî aniha tiştê derkefin pêş û nîqaşê derdikefin gerek dike hîn zihniyetê zilam ya zihniyetê sistem ya zihniyetê jin çi ye gerek em hîn berfereh bidin famkirin û bidin naskirin jî. Ji ber çima felsefe jiyanê û meşandinê felsefe jiyanê di jiyankirinê de çil Sûrî dibe ew çil Lîbya dibe em wisa dikirin dest. Ya jî em nabêjin Urdun baş e ya jî Iraq baş e. Hemû astê jinan hemû asta lê çi di vir de ferq dike? Yani adet û teqalîdê wan, dandin standinê wan, coğrafî alî coğrafîk dibe dikin dûrbûn ji hev dûne. Lê feqat her jinekî aynî êş dikişîne, aynî azarê wê heye, aynî tora bûye, jiyanê tora bûye. İşte ew torabûnê yani ji jiyanê çawa em bikarin destkeftî bidin avakirin ancak me re dîsa carek dîtir wek jin jî astê wê famkirinê, astê wê mustelahata, astê wê dînî, astê wê civakî, sirrê jiyanê wek jinan di rojhilata navîn de çawa em bikan vê sirrê jiyanê hîn zêdetir kurtir bikin malbatkê çawa pêwîst e, jinekî çawa û zilamekî çawa û jiyanekî hewbeş çawa were meşandin edibêm jin jî ancak me re dikaribe vegerê hîn divê astê de em kurtir bibin û em bikan di rojhilata navîn de gavên pir girîng em bavêjin.